Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyoya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo. Ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo êvara we bi xêr be. Guhdarên hêja, weke hûn dizanin bernameya me bernameyeke heftane wêjeyî derbarê hemû cûreyên wêjeyê têkildar e. Çi helbest be, çi roman be, çi çîrok be, çi ziman be û her wiha çi şêwekarî be jî em tê de her xelekekê mêvanekî li stûdyoyê amade dikin, em pê re derbarê jiyan, berhem û nivîsê wî de axivin, li ser gengeşe dikin, her wiha wê sohbeta xweş em wer jî parve dikin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, ta ku em û hûn mêvanê vê xelekê nas bikin, em bi hev re vê raporê temaşe û guhdar bikin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, weko me û we bi hev re li rapora xwe temaşe û guhdar jî kir. Mêvanê me îro li stûdyoyê nivîskar, zimanzan, tev ku ew gelkî hez nake bê zimanzan jê re zimanhez xwe dide nasîn. Em ê bêjin zimanzan, nivîskar Dilovanê Deştê ji bajarê Tirbespiyê tu bi xêr hatiye. Spas. Serçava gelkî bi xêr mamoste. Biborîn me tewestan jî lê wilo çêbû. Em bêçar bûn. Belê mamoste wek bû hêrkek medxelek ji vê hevdîtina hanê re. Dilovanê Deştê. Ew kîjan deşt e? Çima dilovanê deştê? Çima em bêjin ne hezkirê deştê? Çima ne kurê deştê? Ji xwe ev pirsa han pirsek belkî hebkî klasîk bê lê kesê guhdar û temaşevan her car di navê kesê nivîskar de meraq dibin. Gelo ev navê wî rastîn e yan navê nivîsê ye yan jî em vê çîroka han dixwazin nas bikin. Belê. Serçava pêşî ez spasiya bûyer dikim. Spasiya karmend û endamê bûyer teva dikim ku derfetek halo dina kes na ku karibin bîre bîr û boçûnê xwe yan baweriyê xwe bigihînin guhdara. Ya di duê ez salvegera bûyer pîroz dikim û ez hêvî dikim ku hêvî dikim ku pêşketin hê bêhtir ber bi pêş ve çêbibî. Ez serkeftinê ji we re dixwazim. Ya sê ji bo navê min Dilovanê Deştê em di bingeha xwe de ji deştê ne, deşta Sirûcê jê re dibêjin. Li Kobanê û diçê ta bi Orfayê. Ev wek hoz berazî Ev der cihê wa bû. Cihê cîwarê way cihê way tarî dawî got lê mana ev der bû. Berê ji cenedî derketibûn em ne diwarê dîroka hozê de ne. Ev deşt bûye weka dibê meraq bûye weka kulekê dilê min de got karibin vê deştê tevayî ez neçûme tevayî negerame ez çûme Kobaniyê ez tiştê di hundirê sînorê Sûrî de gerame. Lê Tiştê baku li ser xetê em dê bin xet û ser xet. Belê rast. Tiştê ser xetê ez lê negerame bûye weke kulekê dilê min de ku ez karibim li deşta Sirûcê tevayî bigerim li bajar û bajarok û gund û gundewarê wê bigerim. Û hingî ez pê ve hatime girêdan di mejiyê xwe de ne ji bo tiştin civakî yan êldarî Tenê ji bo ku cihekî kurdî û kurdistanî ye. Hem neşteciyê wê. Tev Kurd in û hem ew ji xaka Kurdistanê ye. Erê. Carê Çeto diçû çolê. Carekê Çeto. Carekê ez neçûme çolê. Neçû çolê. Belê. Ez te 50 salî vegerînim. Belê. Ev hevoka hanê. Hevoka tê destpêkê a fêrbûna zimanê Kurdî ye. Ji min re vê çîroka hanê bêj. Wey 100 sal. Ev na ne 50 salî te ez 52 sal ez vegerandim. 51 salî 52 sal ez vegerandim. Ez di wê demê de sifê çara bûm di pola çarê de bûm ez bêhma. Yani wek de tê bîra me. Dilovaniya Xwedê li miriyê teva bê li bavê me di wê demê de Kurdî dixwend û dinivîsand. Neçûbû dibîstanê rejîmê, nexwendebû di dibîstana de. Lê di 58 de nexweş ket li Şamê bû, kesê ku guhdarî lê dikir nemir Osman Sebrî bû û xwe kiribû xal jê re di hundirê wê nexweşxaneyê de jî. Ji bo pêr bimîne. Ha ji bo ku pêr bimîne ne bes tenê ji bo ku pêr bimîne. Divîbû kesek bi xwe bigire ku ev tiştê ku jê re bikin digot serê sedî yek tê sax bimîne serê sedî 99 tê tê herê. Ê divîbû kes xwe bi xwe bigire û ne berpirsiyan berda û kesê wî tune bû. Bavê wî tune bû, diya wî pîr bû û nikarîbû ji vê derê herê Şamê di wê demê de û çûna çûnê çûna Şamê gelkî zor bû. Nemir Osman Sebrî got ez xalê wî me kesî wî kes nîne nikarê werê keça me min e nikarê werê û ez tenê me. Nemir Osman Sebrî ji ber wilo ro nebû got nediçû cem. Ew hînî zimanê Kurdî û zimanê Erebî her doka kir. Di wir de Nexweşxane ya ku niha jê re dibêjin Mujtehid. Mujtehid Şamê. El Şamê. Bavê me ez hînî tîpê Kurdî dikirim. Li gor abeya Osman Sebrî. Tîpê Latînî. Osman Sebrî tîpê Latînî. Tîpin dane me û piştî ku em tîpa derdimeşîn ê tîpê bi deng jî Tevaya ê bi dengê û ji hin ji wan dibêjin dengdêr. Dengdêr. Ha. Bi tevayî dabûne me û hin ji tîpê dengdar jî ê bêdeng jî dabûne me. Vêca hevok wek rênivîsê hevok ji min digotin divîbû ez Baş ev cuda bikim a tîpa. Ev hevoka ku ji min digot çeto carê diçû çolê carekê ez neçûme çolê. Çima ev hevok? Ev hevok ji ber tîpa e. E û tîpa Ç û tîpa C û tîpa I û ev tîpê bi deng ku nêzîkî hev in, lêvkirina wan nêzîkî hev tê derbas dibin û her du tîpê bêdeng, her du tîpê dengdar Ç û C tê de derbas dibin. Ka ez ê di navbera wan de şaş bibim yan na? Û ez şaş dibûm. Carek û di du û sisê û pênc û deh hingî rastkêş, mestera, Ê depî bûn, ne ev ê niha bi lekî bûn, ê depî bûn. Wilo tîtkî li pişta tilhê min da, digot ma qey ev ne şaş e te halo daniya. Veçaya temen çi qêse bû? Temenê min ez bi belkî dor neh sala bû, heşt sala bû, neh sala bû. Ev çîroka fêrbûna te yî zimanê kurdî. Ev fêrbûna min zimanê kurdî ji hingî dest pê kir û ma li ser wê astê wê asta abeya nemir Apo Osman Sebrî ta navîna hefteya yanî 74a 75a piçkî em me ferahtir kir vê carê. Ji xwe tem anîn demekê 75, 76 di wê demê te dest bi xulên zimanê kurdî, fêrkirina zimanê kurdî ji bo zarokan. Û ta demek nêzîk jî belkî heta niha jî berdewam tê de dor 45 sal e çêbû. Yani ji wê çaxê ta niha ewqas zehmetî li ser zimanê kurdî çêbû, ewqas astengî û ewqas yani binpêkirin û niha derfetê han çêbûne û dibistan bi zimanê erebî kurdî ne û û peymangeh û zanîngeh maşallah derfet fire bûne. Gelo ti rewşa zimanê kurdî niha çawa dixwîne? Li gor yanî xwesteka merov e piştî vê tiştek çêbûyî niha? Ez ê li vê dê ser dixala yanî ez ê ji di aliya ve ser bax. Belê. Ji alîkî jî ji alîkî jê ve Li gor dema borî em bidine ber hev beramberî hev bikin vê. Berhevkirinekê çêkin. A vê û dema borî gaveke gelekî li pêş e ku îro em gihanî de. Lê ji alîkî aliyekî dî ve ka gelo ev li gor hêviyê me ye? Li gor derfetê di nav de li ber destê me, li gor karînê me, li gor hebûna zimanzana û zimanheza û kesê ku mijûl dibin zimanê kurdî de nexasim tîpê latînî, gelo ev li gor va tişta ye yan na? No. Kêm e. Kêm e. Ji wilo bêhtir em karin bidin. Dema ku em karin bidin em kurd Ew kesê ku karin bi zimanê kurdî bixwênin û binivîsin, çi tîpê latînî çi ê erebî lê ne ê klîrî ez dibêjim. Çi ê erebî û çi ê latînî em karin ji wilo bêhtir bidin. Lê mixabin eger em sûcdar bin tê de em gunehkar bin, eger ê ê derveyî me gunehkar bin ku ê ku nû dest pê kirina, Alîkariyê naxwazin. Yanî guman dikim gunekarîk heye di vir de. Ev gunekarî em jî ew kesê ku zanin bi zimanê kurdî bixwînin û binivîsênin. Nexasim ê ku rêzimanê kurdî xwendine û baş têgihane. Çi rêz kûjan rêzman ya kûjan zimanzanî bî. Ew bêhtir gunehkar in ez dibêjim. Derbarê vê yekê ji xwe piştî van derfetek çêbûne pirsek me heye lê piştî navberek kurt em ê wê pirsa xwe berdewam bikin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em dirin navberek kurt û em vedigerin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz carek din êvar baş. Me rê li stûdyo mêvanê me ziman zan, em ê bên ziman zan. Li vanê deştê ji xwe berî navberê me pirsek jê kir derbarê rewşa zimanê kurdî îro ro. Pirsa me anka piştî wi qeys em bêjin qurbanî derbarê ji bo xatirê zimanê me û çanda merov piştî şoreşek li dar ket, piştî ew qeys zanîngeh çêbûn û peymangeh û dibistan. Milet bi şoreşê kirabû ji bo mafê ziman û mafên çandî û gelek mafên din jî. Îro em dinerin hinek dibe em hinkî bi alî warê siyasetê jî herin ber bes bi hevdû girêdayî ye. Em dinerin gelek hene zarokê xwe naşîn van dibistanê kurdî bi bahaneya ku pêşeroja vî zimanî tune ye. Baş e zimanê dayikê. Em bêjin zimanê dayikê. Hewceyî ku pêşerojê re tak em bixwînin zimanê xwe. Pêşî ez weke yek ji. Nameya te çi ji van kesan re? Belê, ez weke yek ji endamê Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî Sûriyê de ji endamê Desteya Rêvebir Şaxê Cizîrê. Ez gelekî kuldar im ku hin dijî vê gavê derdikevin. Ji bilî siyasiya ji kesin normal, kesin civakê de. Ku kes dijî vê gavê derdikevin bi tevayî. Yanî ev gav ne dijê xwe de û divê mirov nêzîk nebe. Ez dijî vê derdikevim. Tevl û şaştiyê gotê de heyîn. Baş e, şaştî hene. Di bingeha çê dibe. Şiwar bêjim ev şaştî hene em bixwazin Şaştiyê ziman tu dibêjî. Şaştiyê ziman bên ê ê perwerdê bên ê çi ê pirtûka bên. Şaştî heyî çi şaştî hene ê hin dibêjin dibê edleca dibê ziman kirine bin xizmeta siyasetê de. Çi şaşitî hebin em li ser rawestin û ji war bêjin tiştê em karibin serast bikin sûde ye. Tiştê ku serast bê sûde ye. Lê em di rûyê vê gavê de bisekinin ne dirust e. Di baweriyê min de gereke em hemû piştgir bin ji vê gavê re. Gaveke pîroz e. Ji ber ku mafê ziman çi ye? Ziman nasnameya netewî ye. Dema ku nasnameya me ya netewî tune bê em tune ne. Hebûn û nebûna me girêdaye bi ziman ve bi şêweyekî sereke. Dûrî her tiştin îdeolojî û siyasî û madam zimanek heyî tê dersandin, xwendin, divê mirov. Ziman çi ye? Ziman kuwara Embara mustewda a çand û dîrok dîroka miletê xwe. Çi milet bê, çi netewe bê, zimanê wî jê re dibê kuwara wî tiştî. Deka em vegerin zimanê me gelo dîroka me û çanda me ku ne bi zimanê me bê wê çiqa. Wêrankirin tê de wê wêran bî bi yek carê wê nege bi bûye. Ha wê tiştê suxte tiştê tezwîr wê gelek tê de derbas bibin. Lê dema ku bi zimanê me bê em dîroka xwe bi destê xwe deynin, em çanda xwe bi destê xwe berferah bikin. Hingî em wê em jî em ê ji çanda xwe dîroka xwe piştrast bin. Em zanin ku ne winda ye û winda nabî. Wê bimîne jîndar ji ber ku ziman jîndar e. Vêca ziman hêmanê sereke yê hebûn û tunebûna nasnameya neteweyî. Ji roja roj em fêrî zimanê kurdî dibin. Ji xwe ê nifşê me ê bi dizîka hîn bû ê niha awakî serbest û azad piştî dibistan çêbûn. Em nirin gelek jêderê me yê ziman hene ji wê demê de. Ji xwe wê demê birkê Celadet hebû, Reşîdê Kurd, Qanatê Kurdo. Niha Samîtan çêbûyî û gelek navê din jî hene di warê ziman de. Dema mirov waneyekê distîne û mer derbas bûyî, li gor filan kes û li gor filan kes. Maşta niha yanî em bên tenê zimanê zaravê kurmancî em dûr nêzîkî soranî wan ê di nabin ev nehde zaravê din. Tenê ê kurmancî ê latînî tîpê latînî. Ew qas nerîn tê de hene. Yani tu niha digerîn çi çarayê wê çi yê kesî nixwaz fêr bibe. Wê xwe bispêr çi kijan jêdera a bingehînî tê jê piştrast e. Pêşî têbînekê jê bêjim. Yan têgeheke ku bela bûye di nav xwendevan û nivîskarê zimanê kurdî ku bela bûye, ez ê vê têgehê pêşî serrast bikim. Niha bi te re derbas bû te got ê weke Celadet Bedirxan, weke Qenatê Kurdo, weke Reşîdê Kurdo. Lê behsa Erebê Şemo nebû. Navê wî nehat nehat gotin. Çima? Erebê Şemo yekemîn zimanzanê ku bi tîpê latînî nivîsiye. Ew hatî naskirin wek romannivîs anka li nav Kurda di nav het di nav wêjevana de û kesê nivîskar e wek wêjevan lê tê nerîn ne wek zimanzan. Di 28 sala 1928 de Ewî abeya xwe bi dawî kiribû û bi şêweyekî fermî teklîf ji Komîta Siyasî ya Partiya Komûnîst ya Ermenî û bi erêkirina Partiya Komûnîst ya Yekîtiya Sovyetê di wê demê de ew jê xwestine ku amade tiştekî amade bike tîpê latînî bêhtir bi hevkûfî zimanê kurdî ne bêhtir karên dengê kurdî bêne ser rûpelê. Û ji ber wilo jî ew pê vê rabûya amojgeh abeya xwe di 20 û nehê de derxistiye sala 1929 de amojgeha zimanê kurdî Me'hed el Edeb el Kurdî di wê demê de li Ermînya ava kiriye bi tîpê latînî tê de daye xwendin. Ez pêşî vê têbînê dibêjim. Di pey wê re dema ku em bê wela ev rêzmana filankes yan li gorî filankes li gorî bêvankes. Ez karim niha li cem me va pilik cem heya me newekheviya di navbera 13 14 zimanzana de me me çêkê ne ehsa lê hin têgeh û têrmên xuya di rêzmana kurdî de ku ne wek hev karanîne. Ev bi çi vegirêdaya? Bi gelek merca vegirêdaya. Yek jê li her beşekî ji Kurdistanî di bin siha zimanekî desthilatdar de. Dema ez bê ziman, ez nabê kesekî rejîmeke desthilatdar. Zimanekî desthilatdar. Ew ziman di cihê hemû zimana de dihate bikaranîn. Divî bû bê bikaranîn. Ev yek jî bû eger bandora wî ta çi astê yê kêm gelek ev yek jî bû. Ya di duwê ev perçebûna Kurdistanî û beşê wê ku di ew neqşenîgarî cografiya ferah ya Kurdistanî ku gelekî ferah e û zarav tê de pir bûne. Ya sê ku her yekî bêhtir girê daya Tiştê ku nivîsiye girê daya hem bi zaravê xwe ve yan het belkî bi devoka xwe ve û ew zimanê biyanî ku zanê wa ve girê daya. Erebê Şemo bêhtir bi zimanê klîrî bêhtir bi ê rûsî ve ketiye bin bandora wê de. Nemir Celadet Bedirxan bavê ê min li cem min Celadet Bedirxan bavê rêzimana zimanê kurdî ye. Lê bi ser wê de a a ez wilo wî dibînim. Bavê rêzimana zimanê kurdî ye lê bi ser wilo de jî ketiye bin bandora. Zaravê Botî yan Botanî û ew zimanê her şeş heft zimanê ku zanîbû bi wan. Bandora Fransî lê nebû ya Frensî jî bêtir. Ya Frensî û ya ya Frensî û ya Tirkî bêhtir. Tirkî jî lê bû. Bandora vayê dî jî bandora va zimanê dî jî hebû. Bi şeş bi heft ziman ez bi me zanîbû. Bi şeş ziman ew zimanê Kurdî zanîbû. Bandora teva lê bûye lê bêhtir ê Frensî û Tirkî. Bandora var zimana gelek lê bûye. Reşîdê Kurd wilo, êdî wilo, êdî wilo. Her yekî di bin bandora zimanekî de yan zaravekî de û beşekî neqşenîgarî de nivîsiya. Û Nemir Celadet Bedirxan ev tişt nedaye Mandelayê. Gotiya Di cihekî de gotiya zimanê me bêhtir nêzîkî zaravê Botanî ye ji ber ku ew bêhtir nêzîkî Kurdiya herî paqij e. Di cihekî de wilo gotiye jî. Vêca ez dibînim hebûna vê newekheviya di navbera vê ciyawaziya di navbera zimanzana de yan nivîskarê bi zimanê kurdî yan zimanhez ev ciyawaziya di navbera wa de girêdaya zarav bi bêhtir û Bêhtir dixwe ser spêre a Celadet mîna a herî mirov dixwe xwe bispêre. Ya îro herî di baweriyê min de ya îro herî nêzîkî nêzîkî me ya Celadet ya nêzîkî zanistê. Ya herî nêzîkî zanistê ya Celadet a. Ser ku Reşîdê Kurd jî yanî baş nivîsiye, tiştên jê nivîsîne ne weke Celadet nivîsîne lê li cem wî jî dibêje dibê ji ber vê û vê min halo nivîsiye. Ji xwe niha a tê yanî dan waneyên tên dan li dibistana bêtir yê Samîtan ew jî xwe spartiye ya Celadet. Xwe spartiye ya Celadet mamoste Samîtan û Înstîtuya Stenbolê tevayî mixabin ketine bin bandora gelek têrmên biyanî nexasim ê tirkî. Ketine bin wê bandorê de. Tiştin vara derbas bin. Erebî jî carna. Û erebî jî carna. Ne mutla ser zimanê erebî ji wan werê Ew nizanim ka ev erebî ye yan na bi kar tînin. Ev na yanî ser wê rola hêja ku pê dirabî çi mamoste Samî Tan bî çi hevkarê wî bin û serok û karmendê Înstîtuya Stenbolê bin bi karekî mezin radibin. Ew jî û Înstîtuya Amedê jî û Înstîtuya Parîsê jî bi karekî mezin radibin lê ev karê wana bingeh ji wa re Celadet Bedirxan e lê gelek guhertina jî tê li cem xwe tê de dikin. Ew guhertin jî belkî carna dibine cihê nakokiyê. Di heman demê de em dinarin serdema me ya aneka de bi dehan zimanzan çêbûne yan jî xwe dibêjin em zimanzan. Vay sê pirtûkê te di warê ziman de hene tîn xwe nabîne zimanzan xwe dibînin zimanhez. Lê hinek hene yek pirtûkê derdixînin ew xelfiya wî em bêjin di warê ziman de tune yê xweşik ser nesekiniyê derî pirtûkek di warê ziman derxistin û hat çapkirin û belavkirin û bi dehan pirtûkê wilo hene. Ev han çi qeysî te'dê li ziman dike, çi qeysî asta ziman çikîn, çi qeysî ji bo nifşê werin kirêt û xerab e, çareya wê çi ye, tu çawa vê han dinirxîne? Min hema got ciyawaziya di navbera va zimanzana de ê ku bi rastî ez di baweriyê li gor baweriyê xwe ez dibînim ku zimanzan in. Ev ê ku li cem min di vê pelka min de bin ez baş ser rawestame. Ev ciyawaziya ha nakokiya çê dike li cem me. Lê ev ciyawaziya ha tenê ye gelo? Na. Ez ez vê yekê bêjim ji bo ji bîr nekim nav hene cîgirtîn em bêjin mamoste Berzo, mamoste Deha, mamoste Arşek, Gorbuhişt, Rizoyê Osê ser ziman nivîstîn nivîsînin vê demê de û cî girtine. Belê. Lê hindik hene ez behsa ew kesê ku nenaskirî ne. Niha Tu warî nenaskirî û ser ziman nivîsînin. Niha min gozê bê gelo ew ciyawazî tenê na min gozê bê bêhtir ser di nava rawestim. Gelek hene min roj ser va rawestim lê bêhtir ser di nava jî rawestim Diham Abdulfetah û Berzo. Ez ê ser va her du ka bêhtir rawestim. Mamoste Berzo derçûyê Zankoa Helebê beşê Îngilîzî ya hingî ez sefê ez ez sala pêşî çûma zankoyê ew ê siya boz bêhma. Mamoste Diham jî ê erebî. Û mamoste Diham jî ê erebî. Bes mamoste Berzo gelekî xwe diwestand li ser rêzmana îngilîzî di wê demê de naskirî bû di tişta helbesta îngilîzî û zimanê îngilîzî bêhtir ji va ji va em ê bê madê dî ku distandin. Bêhtir di her duka de gelekî xwe diwestand. Û mamoste Berzo di kovara Pirs de baş weke zincîrekê belav kir di wê demê de gelekî sûdar bûn ew gotarê ku derdixistin. Yanî lê bi ser wilo de jî mamoste Berzo kesekî akadîmî ye, kesekî bawernama zankowekê wergirtiye lê digihê asta zimanzana ser wê qazanebûna wî de jî digihê asta zimanzana. Ê min li cem min di baweriyê min de ez ne wî jî û ne mamoste Abdulfettah Deham Abdulfettah jî û ez vayê dî jî teva nabînim tev li wî yanî Nemir Rizo jî û ê dî jî ez wan nabînim zimanzan. Zimanzan ew a ew kesê di baweriyê min de bi Chomsky zimanzan e. Chomsky zimanzan e ji ber ku afirêner e di zimên de. Gelo eva evna afirêner in di zimên de tiştine nû peya kirine yan tên tiştê kevin wela ev şaş e. Tayîn û dubare kirin. Ha tiştê kevin ha tiştê kevin ev şaş e gerek e halo bî. Ev ne ne afirêner ne afirandina di baweriyê min de. Ser ku kedeke cihê kedeke paye bilind e û cihê rê rêzdariyê ye. Û spasdariyê me ji wa re ji hemû wa re ku vê kedeha dikin hemû xebata we ji bo zimanê kurdî bê parastin û pêşkevê. Ev ê ku di ziman de mijûl dibin. Ziman xera dikin. Yanî niha ê me te berê got ez ne ziman nizanim. Ew ez vê dibêjim bi bawerî ez dibêjim ez ne ziman zanim. Ez ziman hez im. Ez di ziman de mijûl dibim. Çi ji bawernameya wêjeya îngilîzî ku min ji zankoyê standî bêhtir berê min dabîye de û çi ji xwendina xwe ez gelekî hez ziman dikim. Lê Ma ev maf didê min ku ez bê wela zimanzan im? Na. Û ez ji ber vê jî dibêjim ew kesê zimanzan di nav me de kêm in, îro kêm in, lê kesê ku di ziman de li pêş in pir in. Ew ê ku vê ca dibêjin dibê gotarek du gotar ser zimanê kurdî nivîsîna yan pirtûkek helbest bê, kurteçîrokek bê, romanek bê, ne lê vekire nivîsiya wê wela ez zimanê ku ez zimanzan im. Lê gelo ew şaştiyê ku pê re derbas bûne çi di va gotarê wî zimanwerî de bin, çi di va pirtûkê dî wêjeyî de bin. Ew pê zanê çi şaştî bar derbas bûna. Îsal li Yekîtiya Nivîskara yek ji va helbestvana hinek danûstandina vera min yekî de çêbû. Dîwana wî di nav distên de dixwend û ew jî hat derbas bû. Mamosta bi dilê te bû ez dilxweşiya te jê dixwazim min got na ez helbestê nizanim. Ez tişkî ji helbestê nizanim. Lê tenê Tenê ez dibêjime te, te di ziman de gelek gelek kîmayî kiriye. Te gelek şaştî bi te re derbas kiriye. Berbat kiriye. Berî çapkirinê bi te yekî ku ji ziman zanîbê jê. Ev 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 pirsgirêka kesê nivîskar çi helbestvan çi romannivîs çi çîroknivîs bê. Dema tiştekî nivîsî bê ku pêş kesekî zimanzanê kesekî duyem ne şertê zimanzan bê belkî mirov şaşiyê xwe nabîn pirê cara. Tu dixwînî tu di ser dire tu dibê qey rast e lê şaş e. Mirov wê çaxê bêtir Ne vê ji berevanîka bi dijwar ber de dikir. Di heman demê de mamostekî dî ku bi zimanê kurdî nivîsiya, mamosta Abbas Smaîl û rêzdariya min ji wî re ji ber ku min bi nav kir rêzdariya min ji hemû re lê bi taybet ji wî re Qedekî heyî 25 pirtûkî hene. A min jê re got mamosta şaştiya zimanê kurdî li cem te gelek derbas min guharê bi Xwedê ez zanim derbas min. Lê ez nizanim wan serrast bikim û kesî ji min re serrast bikê nîna. Ez ma ma tê tê ji min re serrast bikê. Min got yeka got bidê min ji te serrast bû tiştê got ez zanim. Gor zanibûna xwe a. Yani me di nivîskarin yekî weke balî bê qama. Qamek bejnek wek ya Abbas Maîl ku bêjî erê wela şeştiyê min hena ji ber ku ez ziman te nizanim. Ez hêvî dikim ku hinek ji min re serast bikin berî çapê û yekî got bê wela na Tu şaş dibêjî û ev ya min rast e. Û ez jê re dibêjim Celadet wiha gotiye, Reşîdê Kurd wiha gotiye, Doktor Brahîm Remezan Zaxoyî wiha gotiye, Qelatê Kurd. Ez va hemû jê re dibêjim bê na. Sera xwe danakeve. Yanî ser temen ne mezin bijî yanî. Na bi temen ne ser 40 salî re jî. Yanî em bêjin temenê mamoste Abbas Smaîl ê nivîskî gor temenê wî giştî e. Du cara jî. Erê mixabin ev pirsgirêka me hemûyan e. Vêca ev sedemeke ku. Yanî em nabê windabûna zimanê kurdî tê de heye, bes zirareke gilkî mezin dikeyne zimanê kurdî. Ku her yekê xwe bîne zimanzan û berevaniyê di ber wê wê tiştî de bikê û her yekê xwe bîne zimanzan û berhemek nivîsî baweriya ti kesî nebe ku karibin jê re serrast bin ji ber ku ew ê ku karibê karê serrast kê ji min re û ji te re û ji êdî re. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz li gor kontrol dibêje hinek pirsgirêkên teknîkî deng hene em dixwazin çareser bikin. Navberê kurd em vedigerin. Belê guhdarên hêja em carek vedigerin cem we em hêvîdar in ku ew pirsgirêka hanê çareser bûbe. Me re ji xwe li stûdyoyê mêvanê me zimanzan Dildarê Biborîn Dilevanê Deştî. Berî navberê me behsa ev pirbûna cêdera dikir û nivîskarên ku ziman dinivîsîne. Em ê niha xwe berdin warekî din, warê nirxandin û rexne ku tu vî warê han ji xwe di warê ziman de tu serkar dike. Tu endamê Komîta a nirxandinê di Festîvala Çîroka Kurdî ya Siya û ya Çara ji xwe tu endamê a ku Yekîtiya Nivîskarên Kurd li dar xistibû û tu endamê Komîta Nirxandinê di Festîvala Apo Osman Sebrî de bû jî îsal. Ya Yekîtiya Rewşenbîran li dar xistibû yan Desteya Çandê li dar xistibû. Desteya Çandê li dar xistibû. Desteya Çandê li dar xistibû. Di di pirsim di vî warî de hin pirsek jê gelo ev berhemên hatin ber destê te. Tu wek ziman hez, zimanzan, tu ziman mijûl dibê. Ev kesê ku dibînin em nivîs, xwe dibînin nivîskar û çîroknivîs. Asta wan î ziman, bi erebî em bêjin wan dixewirînin ku bibin nivîskar gor dibêjin em çîroknivîs û nivîskar in. Pirsa min diwa ew wilo hinek xircir û gengeşe ser taybet di a Apo Osman Sebrî de ser Warê nirxandinê ka çawa çêbû, kêmanî hebûn, kêmanî tune bûn, hinka misteheq bûn pileyek din bistînin. Ev her du pirsê min xwestka wilo bi zelalî te ser bi axiviye. Baş e, ser çav e. Pêşî yanî Ev komît niha te got te got komîtê nirxandinî. Ne ê rexnedariyê, yê nirxandinî. Teqyîm. Teqyîm. Weleyse neqd. A, ne neqd e, teqyîm e. Mana xwe ew kesê va endamê va komîta ne rexnedar in. Ne rexnedar in vî tiştî zanibin. Ji ber ku rexnedar divê gelekî yanî çandek gelekî ferah Li cem me yanî serpêhatî pê re derbas bûn bi gelek û bi ser xwendinê de jî heta ku karibê bibê rexnedar. Lê êma rexnedar li cem me nînin belkî ser asta Kurdistanê tevayê em karibin bijimê ser kêmî tilhê destekî rexnedar hebin sê yan çar rexnedar Kesên pispor. Pispor. Karê wan bi. Pispor, rexnedar, bi bawername û bi xwendin û bi serpêhatî a sisê yan çar belkî ez bê dibê ku hebin, wê nebê tirjûlo bin. Wê hebin gelek hene ku di vî warî de dixebitin. Lê ez nikarim ez nikarim bi navê navê nirx rexnedar li wan bikim. Lê Em bêne warê nirxandinî. Nirxandinî. Ev komît dema ku çêdibûn kesê ku dîtin ku karê her yekî karê bi kêmayî di warekî de yan du wara de vê berhemê binirxînî. Çi di warê zimên de bê, çi di warê mijarê de bê, çi tiştin hene tiştine gelkî hêsan in. Ez bêjim gelek ji ji va tenê zanibê zimanê kurdî û asta ast astên zimanê kurdî çi ne abeyê tenê zanibê bi rast zimanê kurdî zanim rêzimanê zanibê û baş tê de westayê xwe pêş xistibê evê dî çi mijar bê çi cih bê çi dem bê çi kesayetî kes bê kesayetî bê çi yanî çi bin Ew dimînine li ser xwendina miro û çiqas ser miro derbas bûye. Ji ber wilo ez bêjim ew ez di baweriya min de karîbûn wa binirxînin. Karîbûn wa babeta binirxînin. Lê ew babet, ew berhemê ku dihatin gav gaveke li pêş e ku mehrecanê wiha çêbibin, li dar kevin û gaveke li pêş e ku ew qas. Kesê ku di zimanê kurdî de dixwînin û dinivîsênin hevpişk bin tê de, tê de beşdar bibin û ew berhema xwe bixwînin çi helbest bê, çi kurte çîrok bê, çi roman bê ya ji xwe re bi roman nîne di wa de nebûn kurte çîrok û helbest û gotar. Gotar bû. Lê vê ca yanî kêmayî wê kêmayî jî hebûn. Ew kêmayî çi bûn? Yeka got bê timametî ez ê 80% bidim vê kurte çîrokê yan vê gotarê. Nebûn nava de. Lê bêhtirê wa nêzîkî hev bûn. Asta wa nêzîk a. Kêm bûn giş. Nêzîkî hev bûn. Em na belkî ser nîvî re bûn. Yanî ser serê yanî 50% û bêhtir bû. Lê Ne ew çika gelkî dûr belkî yanî dibe ku yek yan di do di nav va de bi yanî xuya ez ê bêjim mamoste Qadir Egîd xelata çîrok mehrecana çîrokê ya pêncemîn wergirt. Ez yek ji komîtê bûm heta îro ez bin bandora wê kurte çîroka wî de ma. Çilo jî war ji min re kiribû nivîsandin anîbû ser û pelê ku ez bi çavê xwe bixwînim ew çavê ku di ber re hêst rabikin. Heta îro ez bin bandora wê kurteçîrokê de me. Lê gelo ew kurteçîrok giha asteke cîhanî? Na. Dema ku ez bêm vê cihê manê çîrokê bi tevayî weke ku min re derbas bûne di xwendina min de ez li ser bi kar bênim wê ne di wê astê de bê. Lê di nav wayê li ber destê me ew ya weke nêzîkî wê hebûn lê gelekî nêzîkî wê hebûn. Ez bê dibê carekê got min û te em Ez min mîa belkî. Weke niha te fermo kir te got ez min el mîa piçejmar ji sedî di navbera di navbera bi nivîskarekî nivîskarê dî de heta kujan ji wa wê xelatê werbigirî yan wernagirî. Yanî mana xwe nêzîkî hebûn bêhtirê wan e. Lê Em nikarin bêjin bê wela ev kurteçîrok 10, 11, 15, 20 kurteçîrok hatine ev di asteke cîhanî de ne. Yan ev helbestê du gotar hatibûn di Apo Osman Sabî de gelo ew hêmanî avakirina gotarê zanin? Zelalî çend gotar hatibûn mamosta? Ê Kurdî. Sisê bûn pêşî piştre yek jê vekişand got ev nan ev min şaş daye we ne gotara. Man sê heb. Man di do. Man di do. Man di do. Lê gelo ew hêmanê gotarê ser tê nivkaranîn? Gotar çi ye? Gotar weke helbestî ye, weke kurte çîrokê ye, weke çîrokê ye, weke romanê ye, weke şanoyê ye. Tu mijarekê li cem xwe Deynê te di mijarekê de diramî, tu dixwazî wê mijarê ferah bikî û bikî nivîsandin, bikî tîp. Hevoka ji wa tîpa ava bikî, tu wê mijara xwe bi ferahî ji min re şirove bikî. Ev e gotar. Baş, ew du gotar hatin ji we re yanî em bêjin du gotar ne di asta gotarê de bûn. Ma gelo şert bû xelata bistînin? Ez ne asta gotarê de bûn. Dizanî dema ku em dolan ne di asta gotarê de bûn tişteke bes. Gor pîvana ez dibêjim. Ser pîvanê cîhanî ez dibêjim, pîvanê navnetewî ez dibêjim. Lê gotar jî xwedî mijar bûn. Xwedî mijar bûn, mijar tê de hebûn. Mijara xwe baş ji destpêkê heta bi dawiyê baş tê de danûstandin ser bi ser kiribûn û baş nimûne jî anîbûn û baş rove jî kiribûn. Yanî ango gotar dikete yanî rengê gotarê bû lê ne ew gotara ku bê em ê bibin bidin mehrecanek navnetewî ne di wê astê de ne lê gotar in. Em bên warê ziman me pirsek din jî dibişê pirsa me hebû warê ziman çawa bin ew çîrokek dihat destê we Mixabin mixabin ez ê li ser xwe bêjim bêhtirê bêhtirê wana min kêmî li ser ziman ziman yek ji hêmana ye li ser ziman min kêvî kêmî nîvê puanê ziman min dida wana. Yani ya herî bilind di warê ziman de ew berhema herî bilind gom dayê de kêmî nîvî ya. Yani ti berhem li cem min kurteçîrok bû û helbest bû û gotar bûn. Di her sê berhemê her sê beşa de Puanê li ser ziman midayînewa negihane nîvê puanê. Em ê bêjin 10 ser zimêna negiha pênca, di bin pênca re bûn. Asta asta zimanwerî li cem nivîskarê me gelkî nimza. Ev jî belkî ji. Ew nabînin ne tenê kêm xwendin. Ew nabînin ziman hêmanekî sereke ye di hebûna mirovatî de heta ku di nivîsandina xwe de bi kar bînin. Ew bi vê ne yanî pê ne bawer in vî tiştî. Belê nameyek hat mamoste. Em vegerin mijarek hebkî wilo cihê pirseyê hertimî. Gelek gengeşê ser wê şê bû. Gelek dibêjin destpêka wêjeya kurdî vedigerînin herêk ji xwe re vedigerînin sedsalekê û gelek nerîn ser hene. Û her wiha hinek dibêjin ca bi çi destpêka wê û û ya astekê dibêjin geşkirina wê li vê dike ji cihê mala Bedirxaniya dest pê dike. Û hinek jî dijî vê nirîna hanê ne. Ev her du beşê pirsa me. Ew jî xwestka bi kurtayî ber dema me ber dayû dire. Pêşî ev demeke ez dibînim ku ev sedsal tê destnîşankirin. Wek? Hind bê sedsala heftê, hind bê sedsala heştê piştî zayînî. Wek qirn. Ev ev haya mamoste profesor Marûf Xezindar divegerîne bi sedsala heştê û dibêje jî dibê hin divegerîne sedsala heftê. Mamoste Celal Zengabadî dibêje dibê hin divegerîne sedsala heftê lê heftê ya hefta? Heft. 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 Ez tu baş Yani a sabe ez bi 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 Em wek heftê fehm dikir işte. Ne hefteyî. Berê. Heftan. Heftê ne heftê yani sabe el qern sabe ne el qern Sedsala heftan. A sedsala hefta. Lê mamosta Celal Zengabadî û di baweriyê min de bi erebî dibî mewsûa. Mewsûayê jî ew na û em ji vê de ez silavê xwe jê re rê dikim. Dibêje dibê berî berî mîladê heya. Nivîse yanî wêjeya kurdî berî mîladê heya. Lê salê nabêjî sedsalê jî nabêjî. Lê dibêje berî hingê heye. Lê ez ez ê bêjim. Gelo Avesta ma ne zimanê kurdî ma ne wêjeya kurdî ye. Avesta bêhtir ji hezar salî berî zayînê hebû. Mana xwe destpêka wêjeya kurdî berî zayînê bi hezarê sala ye. Heke ne ne bi hezara jî bê bi kêmayî bi hezar salî ye. Bi kêmanî. Ha bi kêmanî bi hezar salî ye. Destpêk di hingî de ye. Lê pêşketina Pêşxistin û geşkirina wê. Pêşketina zimanê kurdî û guhdariya ku lê bû bêhtir di qernê heşta de dest pê dibê û dawiya qernê heşta de destpêka qernê niha de û di vir jî di vir de jî vêje kêmeyîk heye li cem ev kesê ku ser wêjeya kurdî daxivin. Di vedigerê ne Baba Tahirê Hemedanî rast e. Omer Xeyamê Kurd ê ku bêhtir ji 77 çarîneyî jê re hatine wergerandin. Ev ji bilî çarîneyên din rubaiyatê din ku nehatine wergerandin. 77 hatine wergerandin ji wan. Rast destpêka pêşketina wêjeya Kurdî ji cem wî dest pê dikir. Lê ma gelo Celalet Xanim Ciya Şaxweşîn ew jî hevdema wî bû di heman serdemê de bû. Belkî berî bi çend salekî jî bû. Ji ola Yarsanî bû û ji kesê peywirê ola yanî bawermendê ola Yarsanî bêhtirê wa helbestvan bûn. Bi helbestê dinivîsî, helbest jî ji nava wêjeyê ye. Dinivîsîn. Dema em ez vê dibêjim destpêk berî zayînê bi hezar salî. Destpêka pêşxistina zimanê kurdî ji sedsala heştê dest pê kiriye rast e. Lê bi erebî dibê nehda. Nehda dest pê kiriye. Lê Îzdîhar nizam kurdî dibê çi tê gotin bêhtir pêş yanî pêşketineke hê ferahtir. Îzdîhar ya wêjeya kurdî ku ka wê asta gelkî bilind ji kengî dest pê dike ji sedsala dawiya sedsala ejdehê û pê de dest pê dike. Lê êk gelekî balkêş beşê di dua deman vê Celadet Bedirxan yan Mala Bedirxaniya Roleke wê gelkî mezin heye di wêjeya kurdî de. Bi hemû beşê wêjeya kurdî ve. Çi gotar, çi kurte çîrok, çi çîrok, çi helbest di hemû beşê wêjeya kurdî de roleke wê bilind heye. Ez xwe neke çikî bes bîr dibînim. Yani wêjeya kurdî li Kurdistana Sor ne paşguh kiriye? Ez niha ez xwazim vê bêjim vêje. Lê gelo berî wa. Erebê Şemo berî mala Bedirxaniya Erebê Şemo Zimanê Kurdî. Çîrok nivîsîna çîrok nivîsîna bi zimanê Kurdî çi bi dema pêşî de bi tîpê klîrî yan bi yê ku ji war tê gotin klîrî yan slîrî û çi di dema pey wê re bi tîpê latînî. Nadirê nadir wezîrê wezîr wezîr nizam çikê wezîr navî nema tê bîra Wezîrê Îşo. Haciyê Cindî ev na tev hem bi Nemir Celadet re mana dema wî de û hem berî wî jî dest pê kirine wî jî û Kamîran Doktor Kamîran wa jî heta carekê di cihekî de ez bi ber ez dibê ku di hewar de min xwend dibê Doktor Kamîran ji Erebê Şemo re dibêjê destê xwe di pişta wî dixê dibê asta te asteke gelekî bilind e di rêzmanê de nexasim û di wêjeyê de bi tevahî. Yanî wêje geşepêdan di wêjeya kurdî de di di sedsala ejdehê dawiya sedsala ejdehê de dest pê dike û ber bi pêş ve diçe heta digihê Erebê Şemo, heta digihê Kurdistana Sor, heta digihê Mela Bedirxaniya û heta digihê ev nifşê nû ku îro heyîn çi Ê ez nava bêjim ez ê nav na ji bîra bikim. Nibêj bes bîr neke. Ne kî dem wê bi kurt em nikarin nava hemû em nikarin sih 40 navî bi hevdû re bêjin lê ez ê nimûnek niha min got bi Profesor Marûf Xezendar û nimûneke dî jî ez ê bêjim Mihemed Ozon. Ev jî li ser dîroka zimanê kurdî, wêjeya kurdî baş xwe westandiye û baş berhemê wî di zimanê kurdî de jiyane ne ser rêzimanê. Nivîsandinê bi zimanê kurdî, tîpê latînî, devoka xwe dinivîsênê rast e, bi zaravê xwe dinivîsênê rast e. Lê berhemê wî gelek hene. Berhemê ku wî mamoste Dilawer jî wergerandî zimanê erebî. Belê. Wergerandî ew ew eyn ser dîroka wêjeya kurdî ye. Ser dîroka wêjeya kurdî ye. Ha mamoste Dilawer wergerandiye zimanê erebî. Rast. Em ê pirsek sereke dîsa di destpêkê heqê me pirsa han kiribe yanî zimanê kurdî yê standard yan jî bi erebî luga erebî el fesha yan elmanî bin luga el ulya kurdî de di hebûna van zarava de bêjin lorî û fîlî û zazakî û goranî û horamî û kurmancî û soranî zimankî kurdî Heye ziman wek ziman wek zarav. Gelek engişe ser vê yekê ser vê yekê çêbû gelek gotar hatin nivîsandin û li hev vegerandin jî. Lê wek nerîna te tu çawa dibîne? Zimanê kurdî dema ku em bê zimanê kurdî em nabê kurmancî, em nabê soranî, em nabê hewramî, em nabê zazakî. Her hinek ji wan dibêjin zimanê me zimanê kurdî ye. Nabê lehce yan zarav. Ne ê min li cem ev zarav ne va ev tev zarav in. Cem ev tev zarav in. Çi hewramî bê, çi zazakî bê, çi soranî bê, çi kurmancî bê, çi ji bilî ev zaravê ku heyîn hemû zarav in. Lê zaravê kurmancî yê herî ferehtir e di nexşenîgariya xwe de, cografiya xwe de û bi hejmara kesê ku pê daxivin. Yê herî bêhtir e di nava zarava hemû de. Lê dîsa kurmancî dimênê zarav, nabê ziman, nabê zimanê kurdî. Divê bingeheke sereke ji zimanê kurdî re lê ne zimanê kurdî ye bi tena xwe. Zimanê kurdî çima zimanekî kurdî standard çima nîne? Hêmanên jê re divin. Tiştin hene divê berê hebin heta ku ev zimanê kurdî çêbibê. Yek jê aliyê aborî. Ji aliyê aborî ve, aliyê aborî ne alîkar e ku zimanekî kurdî îro bi çê bikin. Ya di dua dabeşkirina Kurdistanê li hevka li pênc parça ez ê bêjim. Li pênc parça. Ya dî ku vêje ji ve her duka girîngtir e di baweriyê min de nebûna desteyeke pispor Di zimên de, di erebî de dibêjin el-mecma el-lughewî el-lugha el-erebî. Mecma el-lugha el-erebî jê dibêjin. Di hemû zimana de bêhtirê zimana de destpêka xwe de wilo ev desteya ava bûna. Lê di kurdî de nîne. Û salekê ji sala xwestin ku çê ava bikin yekê. Û çend kes bijartin jî belkî dor hefteşteka. Mamoste mijara vê nihan dûdirêj dibin bro bi dû dûdirêj ez dixwazim pirsin din bikim berî dema me xilas dema me bi dawî dire em dixwazim me te anî îro mamoste pirsek din yanî sê çar kongirên taybet derbarê zimanê kurdî li Amedê û Hewlêrê li dar ketin û di encamê de negiyan Lihevkirineke di warê têgeha de, ne di warê tîpa û rêziman û di warê têgeha de. Ta hinek kesên ku hatibûn semînerê xwe xwendin bi zimanên biyanî xwendin jî ev yeka hanê. Ta ku ev ziman bibe yek yan jî hewldanên nêzîkbûneke di navbera van zarava de ta ku em bigihên zimanek standar çi gerek e wek nerîna te? Pêşî ez ê bêjim hin ji ew konferansê hena ku çêdibûn li ser zimanê kurdî di dor li Amedê çêbû yek li Hewlêrê çêbûye ev siya zanim. Gotan ji wa bi îngilîzî bûn min xwendina. Newlo. Nivîskar Bi îngilîzî nivîsandibû. A bi îngilîzî nivîsandibû. Ne bi kurdî. Ne bi kurdî, bi îngilîzî û gotiye jî ez hêvîdar im mafê çapkirinê û wergerandinê parastiye ez hêvîdar im ku ti kes bêyî min, bêyî destûrê ji min bixwazê vê gotara min ne wergerî, ne wergerînî û ne. Kevê ziman çawa pêşkevt dûr re? A. Di were ser zimanê kurdî gotarekê bi îngilîzî ez bidim. Û nehêlê bê çapkirin jî bê wî. Divê ji lê bi kesî lê ne bi guh nedaye vê gotinê yanî ez yek ji wan a ku me me beşin jê li cem xwe ji xwe re eyn ne ji bo wî belavkirinê bi çîkirina. Divê dema ku ev ev tiştî ha hebî wê çawa ziman pêşkevî. Em bibêjin. Ev niha li vê derê rêveberiya xweser heye. Yan em ê bêjin federalî heye. Li Başûr em bêjin ne yanî hikûmetek heye. Desteyek fermî heye. Ev desteya fermî jê re bêjin desteya Wezareta Başûr. Ev karin îro pê rabin. Karin pê rabin û karin bi kar bînin. Bi alîkariya Kurxwebinhin Kurxwebinhin bi alîkariya zimanzan û amojgehên û û de amojgeh û saziyên zimanê kurdî. Hewldanek me kir di di konferansê duwemîn de bû ez bêma yek endamê yanî yek ji endamê her her car jî endamek ji saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî tê de amade ye. Mirwan Berekat mamoste Mirwan Berekat Silavê me car hin ji Efrînê. A yek ji endamê saziyê bû. Gotara xwe ser ziman di wê de da bûbû cihê yanî mabûne sekinî. Belê ev a ev tê xwestin ji bo zimanê kurdî. Me tê saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî têkilî amojgeh her du amojgehê serxetê re kir. Çiya Stenbolê û çiya Amedê. Biya Parîsê re kir. Bi bi wizareta çandê re li li Kurdistanê kir. Bi zankoyê Başûr re kirin, Başûrê Kurdistanê bi zankowa re kirin, mamosteyê zankowa re kirin. Ya bo lev bigine hev zimanekî ber hindik bê, ber bêhtir ev zaravê hat tê de bê bikarîn lê zimanekî ku em hemû karibin pê binivîsênin û em tê bikin vî nivîskarê çi nivîsiya. Mixabin ti dezgeh û sazî Ji bo taybet ji bo vî tiştî nîn, ji bo avakirina zimanekî standard çi zaravê heyî xwediyê wî zaravî dibînin ew weke te te fermo kir û te got niha ew dibînin ew ziman zimanê kurdî ew ê sereka divê êdî jî alîkar bin piştgir bin ji vî zimanî re ev zaravî dî piştgir bin jê re ne bêhtir xweperestiya Her beşekî di aliyê zimên de xweperestiya her her beşekî. Her kes xwe perestê zaravê xwe ya. Helbet. Ne perestê zimanê kurdî ya. Wilo çêbûye. Ha. Ez dixwazim zaravên kurmancî ez dixwazim kurmancî bê û ez ne tenê dixwazim kurmancî bê ez dibê ji bilî kurmancî zaravê kurmancî zaravê kurmancî ne zarava ziman a. Ev xweperestiya di warê zimanweriyê de ev jî yek sedema ye. Mixabin. Em bêjin Mihemed Kurd Elî Reîs Mecmea Luxa El Erebiyye ye. Ehmed Şewqî Emîr Şuera El Ereb. Teymûr pêşengê çîroka erebî ye. Ferehîdî û Ibn Xellikan û êdin û êdin. Ev giş kurd in û bi zimanê erebî hatin naskirin û navdarkirin. Mamoste gotinek tê dawî heger hebe me pirsek mecbîra kir bi çi serê de hebe dixwaze nameyekê bigihîne. Belê ez ê du xala bêjim bi kurtayî. Xala pêşî li nivîskar ji nivîskara re ez dibêjim fedî nekin ku nicekî bixwazin ji we re serrast bikî. Ew ew serbilindiyê ji we re jî û serbilindiyê ji zimên re jî. Û li rêzmanê vegerin rêzmana kûjan zimanzanî bê nexema lê bingeheke xwe yê rêzmanî jî ava bikin ev yek. Xala di duwê banga min ji her kesê Kurd re ya. Di malbata xwe de û di kolanê de û di saziyê xwe de gotinê Kurdî bêhtir bikin. Gotinê biyanî kêmtir bikin. Kêm bikin. Yanî li cem me ji ji kêmayiyê derbas bûye kirêta ku yek bêjê ser bi dengguhêzê ser telefonê bi yekî dî re biştexilê bi vê qeraraya şerxa kamîq mujtemeyî me mehellî de teşkîl kiriye. Cî ev cihê kirêtiyê li cem me. Em dibê gotinê biyanî kêm bikin. Di malbatê de ji pêş zaroka ve ew zarokê ku îro kêm bikin yanî ji we tê. Nexasim ew zarokê me yê ku îro di zimanê hînî zimanê kurdî dibin ji biçûkaya xwe de. Rast e. Em ji wan jî sûdê werbigirin, em gotinê xwe jî bidine wan a. Em gotinê biyanî kêm bikin, zimanê kurdî nîşana me ya, nasnameya me ya netewî ya. Em çiqa wî wî bi rastî û xweşî xwedî bikin ew jî wilqa wê wê me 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 bilind bihêlê, me paya bilind bihêlê. Nemir Celadet dibêje dibê bi vî zimanî em ê di nav miletê di nav mileta de payedar bin. Eger ku ne bi zima em em bi zimanê xwe nizanin em ê ne payedar bin. Ev Nemir Celadet dibêje di hejmara yekê de ji Hawarê. Û spas ji mamosta Qadir re. Ji Bûyer Press re, ji bername Wêjename re ev bernamca herî li pêş û ji hemû karmendên Spas mamoste. Bi rastî sohbetek xweş bû, me dixwest berdewam bikin bêtir lê mixabin dem dayî bû gelek xalên hestiyar jî man me gengeşe nekirin me xwe amade kiribû jê re lê Civat xweş bû, me xwe ji bîra kir, dem xelas bû, bi dayî bû. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, di dawiya xelekê de em spasiya mêvanê xwe dikin, nivîskar û zimanhez wek ku dixwaz bê naskirin, Dilovanê Deştê. Bore bû li ser kontrolê Arîno Palo û Şêrîn Têlo û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû hûn bîn di xêr û xweşiyê de.